Rêber Apo di 28 ê Kanûnê de ji bo ciwanan peyamek şand. Di wê peyamê de behsa girîngiya rola ciwanan di avakirina civakeke sosyalîst ya demokratîk de kir. Ciwanên Kantona Furatê têkildarî peyamê axivîn û diyar kirin ku peyama Rêber Apo ji bo wan wekî telîmatekê ye û wê di jiyana xwe ya rojane de pêk bînin. Wekî ciwan vê nameyê bi dilgermî û heyecanekî germ em vê nameyê pêşwazî dikin û nameyê Rêbertî wekî telîmat digirin dest. Em wekî ciwan telîmata ku Rêbertî daye xwe rêxistinkirin û rêxistinkirina derdorê ya civakê û pêşengtiyekî rast ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Em wek ciwan em ê vê rolê bilîzin, rola xwe ya sereke û telîmata ku Rêbertî daye me em ji xwe re esas bigirin, li ser vî esasî em ê têkoşînê bidin meşandin heya ku em Rêber Apo bi awayekî fîzîkî di nav xwe de bibînin. Çawa Rêbertî gotiye ciwan dînamîkên vê civakê ne û ji destpêkê de gotiye me bi ciwantî dest pê kir, em ê ciwantî bi ser bikevin. Em jî li gor vê wekî ciwan xwe berpirsyartiyê vê dibînin û heta dawiyê wekî ciwan em ê têkoşînê bidin meşandin. Em wek ciwanên Rêber Apo, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji xwe re esas bigirin û dîwarê Îmraliyê hilweşînin û Rêbertiyê xwe di nav xwe de Em jî wek ciwan em nameyê Rêbertî wek telîmat ji xwe re digirin dest û wekî ku serokêtî gotibû ciwanan me bi ciwantî dest pê kir û em ê bi ciwantî ser bixin jî û em ê jî di giraniya vê yekê de bin em ciwan her ku em çi qasî jî em serokê xwe re bikin ne têrker e qendî ku em bikaribin em ê zêdetir daxwaza serokêtî pêk bînin. Û dîsa jî va gotinên seroketî em ê li ser bisekinin. Em jî wek ciwan em xwedî hêz in, em ê bikaribin seroketî wek fîzîkî di nav xwe de jiyaneke azad û fîzîkî nav xwe de bibînin û em vê yekê bawer in em ê înşallah serokê xwe wek azadiya fîzîkî nav xwe de bibînin.